Îmado bûye Ewropî, Îmad Kakilo bûye Ewropî. Ez gelkî hij vê stranê dikim. Waşiya ji ber dîlînê. Hûn dixwazin guzlik ya bê guzlik? Îşev dawet e, îşev dawet e. Wey hele, wey hele. Kin, hûn çi nakin, ez hêvîdar hûn giş baş bin. Erê, ez wek Umm Kelsûm nidara hoho. Çima wek Umm Kelsûm wek Seîd Gabarî, wek Seyîd Mekkawî. We miss you, I miss you too. Min bêriya we gişa kiriye, ez hêvîdar hûn baş bin. Min dixwest ji we bêjim min navê bernama xwe kiriye bi jiyanê re. Baş e, ev navê bernama me ye ji an. Îro bernama me wê gelekî ez hêvîdar im gelekî bi dilê we bê. Ji ber ku ev mêvanê me nî ku îro wê bi me re bi. Hunermendekî hûn giş wî nas dikin Îmadê Kakilo ê ku em timî dilê me geş dike bi stranê xwe re. Ê ku stranî wîna timî bi demê re ye. Her çi dibe Îmad timî stranekê ji me re çêdike ku dilê me pê geş bike. Heger henek bin, heger çi bin û stayla wîna timî wilo gotinê civatê ne lê wilo bi rengekî li hev tînê yanî gelekî gelekî xweş dike. Elmuhim ez nizam ana Îmad bi me re ya na? Mamoste Îmad heger tu bi me re bê okey kê ji me re lê bi ji bo em te dawet bikin. Erê erê Îmad Kakilo. Mamosta Îmad. I love your makeup. Thank you, thank you. Kamê jê re bişînin. Ah vaye. Mamosta Îmad, mişter şand. Heger tu amade bê. Wey tu bixêr hatî, tu bixêr hatî. Wey tu sabit mawlo mawlo li ba cîhanê û kakilo li Amûdê û Qamişlo. Wey hela, wey hela ahwal hev anî. Dît ahwalê rastranek çêkir jî. Em van civata çêdikin gelek hevalê me hene ji Kurdistanê bi me re ne, ji ji Erbîlê, ji Stenbolê bi me re ne, ji Amedê, ji Diyarbekir, ji Swêdê, ji Kurdistana Elmanya, ji Kurdistana Brîtanya. Tu bi xêr hatî. Wey ser çava xweşka jiyan ez jî xêrhatinê li hemû bîner û temaşevanê te dikim, çi kesê ku li me guhdar dike yan jî li me temaşa dike. Ez ji wan re dibêjim bera dilê xwe bi xwe neşewitîn, ne ew tenê di malê xwe de ne, em jî tev de beriyarek cîhanî yanî ev vayrosa koronayê heger gaza sayî bi berta be, alem giş di malê xwe de ne, em jî wek wan yanî em dixwazin xweşka jiyan ez Ez hatim vexwendin ji aliyê wê ji bo xwest ku em kêfekê şahiyekê têxin dilê we de ji ber ku tev di malê xwe de ne. Bi hêvî me ku bername me yan şevbêrka me bi dilê we be. Mamosta Îmad bi rastî ne tenê di wexta korona tu dilê me şa dikê. Yani ez bi xwe timî stranê te li cem me di malê em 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 dengê wê bilind dikin di siyarê di wilo. Yani bê tiştek stranê te ê kêfê ne. Yani ne tenê di demê teng her demê de xweş me rol dengê te bibihîze îca çawa ana em wilo em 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 mihtacî pozîtîviyê ne di jiyana me de. Îmad min dixwest ez ji te bipirsim ka ana te çi danî ber xwe ên van xwe min ji xwe re çayê çêkiriye berî hebkî min ji te re lê xist bê sibê te dendik dixwarin. Wallah ê min dendikim bes ca diyar dûrî min danînê dibê gelkî dendika dixwe. Xwedê mamosta Îmad ne xerîb e diya min jî her roj teqrîben sê kîlo dendik dixwe. Heta xwediyê dikanê Wallah ji acizî xweşka jiyan mero li malê ya çayê dendik e benîştik e şekirik e mero li malê mero acizî te dî mero divê mero xwe bi tişkê bile bike. Ewropa gelek xelk çûn nizanim heger cem we jî wilo bûn marketa Kleenexê tuwalêta gelekî çûn. Ême em bi xwe em diçûn marketê şerqî. Beşê dendika vala bûbû. Pakêtê çi? Vala bûbû. Deng qut dibe. Deng tê birîn. Ana deng tê? Ana deng heye. Okey. Min got li cem me li li markêta li vê dekê bêtir Kleenexê tuwalêta wana qut bûbûn. Lê li ma ême em bi xwe em diçûn markêtê Kurda wana dendik piçekî kêm bûbû, dendik nemabû, şibih întîha bûbû. Fisteq nemabûn, pelê pel nemabûn. Çî din nemabû yaw? Wala xweşka jiyan mesela Kleenexa ra lê dibe mero kari vegere ada adat û teqalîdê bav û kala mero kari misîn wedayê xwe pêk bîne karê xwe pêk bîne misîn hayî û avê ya ewana ji hem ji Kleenexa çêtir e. Belkî Ewropê evê gomîde wana ewana belkî nizanin ew ji Kleenexa pê nas nakin. Bes ê me misînê me Em wan fêr bikin. Em ê çawa karî wan fêr bikin yaw? Wallahi car zehmet e. Mamosta Îma çend pirs hene ê min timî bala min de dibêjim gerek êm ez bi xwe ez naxwazim ji te bipirsim ka meselen tu ji ku yê û her kes te nas dike. Her kes nas dike bi Îmad Kakilo kî ye û çi newê strana çê dike. Em dixwazin nas bikin te îro te firavîn te çi xwar? Firavîna te çi bû? Em bi Xwedê îro xalê zaroka mêvanê me bû em derketin wek parkekê dibêjin wek meydanekê gasînekê heye bi kurdî dibê gasîn. Me ji xwe re wilo hinek goşt wilo me sor kir me şewat wek dibêjin rêl Elman dibêjin. Me me goşt xwarî. Mer çareser bike. Ya bo mamosta îro li goşt xistiye çi xema ji bo wilo wilo mebsût e û dikenê. Erê erê law. Ê min ji wexta go ev ev hezir çêbûyî bi Xwedê berê diya min timî xwarin ji mir çêdikir. Îca ana wilo mêva cîran ma cîran ji mir sêniya tînin. Îca mamosta tu jî zanê adet teqalîdê me gerek em sêniya dagirtî vegerînin. Xwedê tiştin malê tune jî ji wan biçînim. Îca ez sêniyê wan wilo dizî. Ez ê tîm ber derî ez baz bûm. Xweş bû. Mero kare fêdakê ji vê vê mana li malê ciya ciya. Mero kare fêdakê ji mana li malê bike. Zarokê xwe mero bêtir fêrî zimanê Kurdî bike yan mero kare ji xwe re çend kitêba bixwîne. Melumatê xwe re zêde bike. Yanî her tiştek teda wê jî heye û mero kare fêda wê jî heye. Yanî îcabiya wê jî mero ziman zimanê zarokê xwe yê Kurdî mero kare xurt bike. Belê wallah xebera te mero karên gelek tişta bikê lê ême bi xwe bi xwedê em tiştî nakin. Ji me nayê. Mamosta ez dixwazim pirsekê ji te bikim. Tu bi xwe tu yanî stayla te tu folklor û xurfanî distrê. Vane? Belê. Çima ev nav yanî çima ev ev beşê ha ji strana çima te ev reng te hilbijartiye? Ev ev rengê han bengeha zimanê Kurdî ye. Yanî em ne ev bengeha min ne ev rengê folklor ba ê resen demek min ê nikarîba stran jî ji xwe re afiran dibana min ê danîbana. Ji ber bengeha çi fenan ya hunermendê xurt û û bi nav û deng bûye bengeha wî folklor e. Folklor ji ber esasekî gelekî dijwar e qewîn e ji bo hunermenda, ji bo nivîskara, ji bo çi kesê Kurd be yan jî karê hunerî be. Ji ber wek mesela folklor ji xwe li cem li cem e û li bakur. Dûrkê Dîlana Kurmancî ew şiyayê Omeriya da ketiye yanî ji jor ji bakur da ketiye. Omerî me ha Îmad ez Omerî me ez xwe. Ser çavaya bo xwediye 133 gundan kes nikaribe. Erê wallah. Bayê çiyayê Omeriya zo xistî be kes nikaribû. Elmuhim ew Dûrkê reqsa Kurmancî ji wir hatine, pirê wa ji wir hatine, ê li vir jî hatine afirandin. Yanî meselan strana îro serê Çileyî Fehîma û Şewqo û Zeîm Silo wana evana li vir çêbûne. Do do jî me behs kir strana ev kum ne kumê min e, Kurdo were kumê xwe. Ku ev kum ne kumê min kum qaçax min navê şeref kumê xwe navê. Evaya jî dîrokek wê heye ji Ji dema Mistefa Kemal Atatürk wexta hat ser hukm, dewleta Osmanî kir cemhûrî, cemhûriya Tirk, ew tarbûş, tarbûşê sor ê kir xwe dikir, serê wa jê dikirin. Digo, dixwest Sultana Osmanî bi aliyê temedunê, bi aliyê Ewropa, Ewropiya dibîne û ew kumê sor tarbûş delîlê îslamiyetê bû. Îca ê ew kum xwe dikir, ew dikuştin, ew nefî dikir, kum qaçax bû. Ev stran ji wê çaxê çêbûye. Ê mamosta Îmad em dixwazin tu ji me re stranekê bêjî. Em programa xwe dest pê bikin bi stranekê. Ser çavan. Çi çi be çi çi hawî stran çilo çi dixwazin? Heme wek supermarket im. Zanê çi çawa? Ez wek supermarket im çi bixwaze heyî. Wan gelekî xweş bû. Îmad kakilo wek supermarket hûn çi stranê bixwazin heye. Îmad em dixwazin te te berî te te neh ji xwe vê dema neh te strana korona çêkir. Li gor demê dikir. Timî wek bê. Tebaa el-hedese. Ha, ha belê. Bûyer. Strana korona bêjê. Ser çava jiyan. Diyarî strana korona diyarî te û mêvanê te û mêvanê xwe. Mêvan diya xwe hazir kiriye ji bo ez pê biraqsim. Na reqsê la a reqsê ji te rêxim bireqs çikî xwe bigire ha. Wala bikar xwe bigire mamosta ma wala Korona qeyt û dîne halê Kurda nadîne. Korona qeyt û dîne halê Kurda nadîne. Em bela bûn dinyayê manem berê mirîne. Em bela bûn dinyayê mane berê mirîne. Here serê kaniyê girê spî û Efrînê. Xwe ber di laşê neyara, xwe ber di laşê neyara, heyfa me ji wa hilînê. Li pêşa vê dinyayê kesekî negot çima rovî ketin cêşêra Tirk û Erebên şofînî. Dinya tev kerr û lal bû kesekî negot çima rovî ketin cêşêra Tirk û Erebên şofînî. Berê xwe bide Enqerê û her faşistê li Tehran ew dijminê merovan in ew in dizê Kurdistan. Berê xwe bide Tirko û her faşistê li Tehran Ew dijminê merovan in ew ên dizê Kurdistan. Korona tu xwedêkî bib hevalê me Kurda. Biparêze Kurdistan welatê merov û merda. Korona tu xwedêkî bib hevalê me Kurda. Biparêze Kurdistan welatê merov û merda. Korona qeyt û dîn e. Halê Kurda nabîne em bela bûn dinyayê em ji mêj de mirîne. Çepkê we çepkê we hêjano yalla ka çepkê we her bijî. Bizane ev wek mamosta Ez xwe çepka. Ez saeta te xweş aholo no dibê gel mamosta ev wek jê dibêjin bi erebî el mudhik el mubkî. Eywa بالضبط rast. Dereca ku yanî em dibêjin heta wek ku tedî di deme vê dema talî de her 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 tişt bû dijminê me, her tişt li dijî me sekinî. Em ana em bûna xwedavên korona em bêjin bo Xwedê îca korona dibe bi hevalê me. Aha mesele ev e gelek carna jê Deng dengê min tê? Dengê baş tê? Belê dengê min tê. Xortin yan jî nifşê nifşê nû xweşik li ber nakevin nû monologist monologist ya monologist çi monologist rengek ji rengê stranê yê kesek bi xwe diştexile ji kul û derdê û astengiyê merovatiye çêdibe ew kes bi xwe diştexile mono yanî yek Yani keseke. Logist, logist yani diştexile. Şexsek xwar diştexile. Ez jî kes, kesek nema û em war neştexilîn pişta me negirtin. Tenê korona mayî êrîşî dinyayê kiriye wekû ragihandin, wekû tirsekê jî, wekû merov jî xwe jê diparêzin ev cara yekemîn li cîhanê em wilo dibînin. Me kula xwe êşê xwe ji korona re gotî. Me gotiye bi hêvî me Tu bi xwedêkî korona bib hevalê me kurda biparêse Kurdistan welatê merov û merda. Yanê stran timî ser porê keçikê bi ya çavê wê bi ya meşa wê bi yan bejn û bala wê bi. Şükür mamosta me gotê ser por û çava bêjê şansê me îca te îro ser korona got. Tu berê xwe şike xwedê xwedê te bistirî tu berê xwe şike stranê xweşiktir nabe. Wey tu sax bê, wey tu sax bê. Erê bi rastî ev ava û tu bi xwe bi tenê got vî îslûbî bi kar tînê mamosta. Ez bawer im wek te got belkî gelek caran jî xelk ji te dipirsin ino çima her carê yanî tiştek dibe Îmad ser dinivîsîne. Mana tu ev stayla te ye. Xelas ev stayla Îmad Kakilo ye. Mane û ez bawer im ti kes di nav me de ev reng tune yanî vî rengî nastirê. Mixabin xweska hebana, xweska deh hebê di, deh kesê di ji xeyrê me hebana ji bo munafese xurt biba. Ez ê hîn ji wilo belkî ji xurttir biba ma te dît bê munafesak şerîf heye. Yanî mero ji ê xurt mero xwe jê xurttir dike. Lê mixabin ez tenê me. Ez tenê min di nav çar perçeyê Kurdistanê de neme nekim ez navê ragihandinê û enternet û Facebook strayî min strayî. Di nav Kurd û Ereba de û Tirka de jî min tenê strayî. Li Facebookê dimeyzînim dixwazim yarê bibînim silava jêr dişînim elmuhim yanî min tenê strayî. Lê wexta yek tenê bide ser rêkê qey dibe eybik dibe şermik çima ne di nav hemû mileta dimeşe. Belkî min ji xwe rêk Hilbijartî ez dixwazim rengekî din. Em hişte dikin ji ber ku ev riya te ye em hişte dikin ji ber ku wek bê tu taybet e ev rengê hanekê tiştê ku ez hişê dikim jî ez nizanim ne ez tenê mamosta Îman gelek hen berî got tu mir derkeve em me wilo nîqaş dikir stranê te û uslûbê te di strana de go tu bi xwe yanî gotinê ku tu bi kar tînê gotinê ku em rojane bi kar tînin. Tiştekî zehmet tune. Yanî mixabin giş ez bêjim belkî em ê bêjin em karin bêjin 70 sedî ji miletê Kurd em neçûne dibistana Kurdî. Yanî ew Kurdiya petî ev, ev kêmasî ji me jî ha ê got ana Ewropa ne ev kêmasî em giş got em nizanin zimanê xwe xwe biştexilin kêmasî ye heger ji min dest pê bikin ji malbata em giş. Lê uslûbê te di stranê de gelekî nêzîk e dihêle em jê fêm bikin em tefaulê pêr bikin yanî em bêjim ev tiştekî gelekî giring e. Evaya wek dibê razê razê vî rengî ez zimanê dayika xwe dê dayikê ez distirêm. Wek ku wek ku çi kesê ku li min guhdar dike ew zimanê min û zimanê mesela Rojavayê Kurdistanê û heta Bakur û Başûr jî zimanê me yek e. Mamosta ez dixwazim Çi min qal bikin çima wexta ku em kurmancî diraqsin gelek xelk ku me'dê wan kiriye mesela uslûbin heye mesela ana mesela pîr zilamin hen wilo payen wilo hêdî hêdî diraqsin û hinek hene jî tedî wilo reqsa zerana evê golo piyê xwe ahwilo ahwilo serê xwe ên kesan bi wê reqsê tê û heye jî mesela reqsa a pîreka abis mesela wilo zikê xwe ahwilo dibê ka dikare ji me wilo stranekê lêxê û ez ê li gor herekatê wê na em ê wilo bê reqsê çêkin hey çi Jiyan piyekê avis ji min bixeyidin û zeran jî min bixeyidin nanê min karê min nê maşallah piyekê avis di bera min kevin bes xwe wan xelas kim nikarim bazim bes wê zeran min zû bigirin te min xef ka hesen min jî xerab kirin bes ez karim tişkî sê rengê dîlana kurmancî hene şikir ji Xwedê re ez her sê renga pêk tînim Lewnê zirnê heye û lewnê kemaçê heye û lewnê tembûrê heye. Ez lewnê tembûrê xweş pêk tînim û lewnê zirnê jî lê dixim û rengê kemaçê jî lê dixim. Ez karim lewnê rengê Kakulo bi takulo. ايوه كاكلو تاكلو الله حلو نقاش مالك يلا زي قلت خونه هجا اه كاتشما از انا جا اه تگو اي كبار ايولو نسياوات باينه اه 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 كبار ايه ده يلا ليلي شوقو ليل من يلا يلا شوقو ليلي شوقو ليل من عمودية والله. شو محمدوني ليلي بقنني والله. شو خوفاني ليلي بقنني والله. نمشي بو شوقيات تبرني والله. كيز بخورتار جياني ناكلمي والله. جياني بخورتار هواري ناكلمي حسن. اي هر بيجي تگو خو خودم نکاری بس خو گرام کم مامۆستا. هر هر بژی ez û tu jî û mêvanê me jî. Malê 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 û sivo malê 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 û sê mayelê malê hema destê xwe dişo zuha dike bi dismalê pıt pıt û hawara wî bûyî xeswa xezalê pıt pıt û hawara wî bûyî xeswa jiyanê malê malê malê. Ûsivo malê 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 Osê maye li malê mayik destê xwe bişo zuha dike bi dismalê Qut qut û hawara wî bûyê xeswa xezalê Wa xezalê delalê û tu jî malber xesalê Wa xezalê delalê tu jî malber xesalê Te zêrê xwe firotin pê anî qûtê malê Dibêje û dibêlîne em şane bûn vê salê Dibêje û dibêlîne em şane bûn vê dalê Osê maye li metbexê Osê maye li metbexê Xwê bes ew zeytê nexê Osê maye li metbexê Xwê bes ew zeytê nexê Ev kar ne karê te ye Xwedê li bin çengê te xê Rebî êşa korona li zengelorka te xê Rebî êşa korona li zengelorka te xê Malê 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 Ûsivo malê malê Hema destê xwe dişo Zaha dike dismalê Qut û hewara wî bûyê xeswa xezalê. Her bijî, her bijî, her bijî. İca ez ê sualek rihê te rihekî ûlo sivik xweş e şêrîn e. Me hêvî heye, me hêvî heye ku çi kesê ku li me temaşa dike yan jî jiyan ji dûr bi nas bike jiyan pîrekek ew perda fedya pîrekê me ew pîrekê wilo gelkî fedyokî piçekî ew perde dayê alîkî cureteke evaya cureteke me hêvî heye ku mero tişkî di fêr neke me pîrekê xwe gelekî zalimandine yanî ne Xwedê yanî dibê ne herkes got ê me xwe navê min jiyan e. Yani jiyan tu zanê no no dunya heyat e. Fe ez bi xwe gelekî hişkê fê dikim. Rast. û kî çilo bibînê ew ne mişkila min e ez zanibê ez ez çawa me. Û ez hiş heyat dikim. Zê her bikene û zê her kêfê bikim û ya ehle û sehla. Ez ê ji tembûrê ji te re bilîvînim. Dê ez ji te re tembûrê bilîvînim. Yalla nana dê bêjim ser çava. Ez ê strana a bûk û xeswê ji te bêjim kêfa te jêr tê. Eywa ez strana min î mufadal. Çekî duzana tembûrê wilo mero her her stran bû. Deng baş e jiyan, deng baş e. Gel Lezo bez lezo lezo me bukanî lezo lez bukanî lezo lezo sika malê dîsa ez qaşo sê bûkê min ê qaşo sê bûkê min ê te gulêş û derd û merez Waweylê Pepûkê Edalê bê Siûdê Bextreşê Diranketê Porsipiyê Hesîna. Hevkarê xeswa me yên Hevkarê xeswa me yê law çavê wê li pay me yê Hevkarê xeswa me yê çavê wê li pay me yê Heta gon tev malê bin rehetiya me tune yê Galgalê wê wek tevşo her gavê dibê bişo Sêniya bişo cilka bişo hundir bişo derve bişo steyrka bişo ezman bişo Bese babo em bişo serî nema hişo. Wekî herê gasînayê Wekî herê gasîna law dagre ava misîna Wekî herê gasîna dagre ava misîna Wekê me çûn civata Wekê me çûn seyrana Wekê me çûn ezawna Wekê me çûn zolaryom Qetwa aş hesîna îna Besûdê Edalê bê Siûdê Betirişê diraketê hesîna. Nima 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 merhaba şêx û aliman Va şêx û alima de dermakî ji torbînê dermakî ji torbînê va îsamî ji hewa cina îsamî ji hewa cina derdê dilê mixanimê ê dilê mixanimê bûka mala bavê min ê ji oya ji îzvanê timê. Xanimê timşê mike meşate meşaqê tike Xanimê timşê mike meşate meşaqê tike Şate meşaqê tike çû midyadê gilî dike Midyadê gilî dike Qayim qama bertîr dike Miqama bertîr dike Yuzbaşiya hizir dike Berê xwe dayî hakim Berê xwe dayî hakim Xwe ji rûto bir dide ser Omeriya xwe qey dike Omeriya xwe qey dike Wey darûto te nemawo Darûto te nemawo Xalî keto dîwar mawo Î keto dîwar mawo Te heft sala mehkûm mawo Heft sala mehkûm mawo Şevkê tenê bû zavawo Ê tenê bû zavawo Bir xanimê min razawo Xanimê te razawo Xaniyê çêleka bêgawo Ê çêleka bêgawo Nîska ez sibê ê ji ber may. Allah. Her bijî, her bijî, her bijî kuro te her hebê. Te her hebê mamoste. Îmad dixwest ez ji te re bêjim di daweta di kêfa te tê wexta ku kesek tê bêkala qizê bilîlînim. Kêfa min tê wek kulturê me Kurda gi pîrek bilîlînin û zilam kubar bû giran bi cihê xwe de bes mişkile xortên dilîlînin û pîrek rûniştînin. Mişkila Kulturê me de dayka me dilîlan, pîrka me dilîlan, metkê me dilî, xaltîkê me wilo lê min nedîtî xort dilîlîn. Nizav zahirak ne hebû normal bijî ez nekes kesî pê bêşîn ya ad. Lê gerek ke zilam rûniştî bin cihê xwe de û pîrek keçik bilîlîn. Ay Xwedê! Te got ana zilam ra batıl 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 tixwebine wek. Ê mamosta zanek ez ana hay xoşxwebînê ji piştî mesela korona dibê wexta me rod re ser laqit wexta dilîlînin dibê tu bifa wana neşirê veyrûs neşirê îca gerek te ana te tu piçekî sarim bêj vê meselê. Wê rojê kî çîrokek ji mir got jiyan çîrokek gelkî kenê mero pê tê ew kamîre tune kamîre. Kamîra êm sewira te dî wek wek laqitek pê veyî mîkrofonek tê de. Erê erê. Yekî navî Semîr e xortek ew jî misewir an ew jî Elmanyayê li li Qamişlo got mitesewira got ama mirî pîrek ke ji nişkê bi kamîra min girt û devê xwe xist wê mîkrofonê de. Got lî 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 lî. Got min dinya got min kamîra min reş bû got nema tişik pêşiya xwe dît. Got min derî bila tim devê wê de. Got min got xaltî ke got min tire baba ya nehat. Ama ya mamoste bahar tê xweş bû baba xwe bûye ku xwe çêbû. يا اخي والله ولو يا اما ميكروفون فينا متعصبين من ابي من ابي جاد يار çêkir şwerê min he. Min ابي جاد yar çimir çêkir. اوفت يا يا ابو تتنك خدي والله تتنك بر وقت بس اجا مشكل مقول بر وقت شاي ما جوار به جاما موبایل خو بالê سلما شو والله طباخ جاديا دستي تصاغ دياديا قال لك كيف خوش وياك ما انا شخصي ما يمكن دور ما تنا تشتغلوا تشيكي Erê xwedê baş e ev mesela korona pîrekê me Kurda û Ereb û Tirk nexasin. Di mala de ji acizî gelek tişta çêdikin. Peqlawê çêdikin, herîsê çêdikin, mişebek çêdikin, ew luqm şîr çêdikin, gelek tişta çêdikin. انا يوميا شيراني كيف Erê xwedê. كيف كريمة مصطفى خسكاس جيرانا وباما. Şêraniya şêraniya mezin ca diyar e. A şêranî çê dike. Her bijî ji te re, her bijî, her bijî, her bijî ji te re. Ewlo ha. Saeta te xweş bê. Tabi mêvanê me çi dixwazin mêvan? Bitala pey, nezî wala ev gelek xweş e. Mamosta. Şerefa Beşîro. Ê min gorokê programan çêbû mamosta va gişim hazir in. Ez dixwazim wek izna te bixwazim. Heger rojekê program min çêbû ez dixwazim ên presa programa me ev strana te bê. Îca va min te xist bir çavê di. Heger tu qebûl bê ez gelekî gelekî wek ez ê pê kêfxweş bibim. Ser çava jiyan ser çava. Wey tu sax bê xelas va strana bi şerefa Beşîro bi talaqê Nezîro em Yala wê az programa min bim. ana ana ser çava ana bêjim jî ne wê na nefsa wê bêjim. Aa bêj kerema xwe re. Millet ew Me bilez û bez ji me strava dîtiye. Heyla tu gore beno tu ketî Bi şerefa Beşîro bi telaqê Nezîro Bi şerefa Beşîro bi telaqê Nezîro keçê porkurê êşîro ez ê te kujêm îro çend mêvanê me hene ji nêza mirin rebena eyb û şerme ji te re qeym bixwin nanisîro. Nale nale mêvana dengê wa çû cîrane nale nale mêvana dengê wa çû cîrana tu bê mala me xane û tê de nega yê pîro tu bê mala me xane û tê de nega yê pîro Çavê teval metbexê ji bo tu dûb ser mexê Çavê teval metbexê ji bo tu dûb ser mexê Xwedê bin çengê texê nan jî maye Hevîro çengê bi çengê texê nan jî maye Hevîro bi şerefa beşîro bi telaqê nezîro Ez ser riya Amûdê dimeşiyam piştî min ev stran çêkir min min herî di duê wek wek qenînê xazê û yek wek şelê kayê pêşiya min sekinîn ketin pêşiya min. Min got xêr e çayê min got hûn kî ne? Got ez Beşîr im û ev jî birê min Nezîr e. Got tavêtî ser me got min te bikujin. Tu rastî dibêjî? Wallah wallah. Got me te bikujin. Got te metika te şerefa û namûsa me anî firinkî. İca icabê min xwe çilo ji wan xelas kir. Ê te çi kir? Min got yaxî stran ne a min e. Min got ev gotin ne ê min e. Bi ra jî ev ev gotin ev gotinê vê stranê ne ê min in. Ev evaya mamoste Seîd Yusuf da min. Wallah û billah û tile. Seîd Yusuf got min stranek ji ser çêkiriye ez dixwazim tu bêje. Got ser bilehenînim min got na ez ê ji xwe re bilehenînim. Îca min xwe bûlo min xwe bûlo ji wan xelas kir. Zanê ku ne Türkçe bûyîna? Ê nizanim ina ebu zoro ser rehma Xwedê lê bi cêy buhişt û cinnet be. Mero ser natirse. Yani mero ser natirse têrka xwe hebû. Ez muxa xela. Wek di şelê kayê awûlo li wan erî ji min dirêjtir bûm gelekî min got xêr çay got ez Beşîr im ev jî birê min Nezîr e. Got ez namûs im ew jî şeref e. Te şeref şeref û namûsa me anî firinkî. Kuryaxê min got qey kes ji we pê ve Beşîr û Nezîr tune yî min got ma ku Kurd giş Beşîr û Nezîr in û Mihemed û Elî ne. Hesen û Husên. Erê wa. Yalla ser çava. Weyla çuko rebeno ti ketî xefka Heseno Weyla çuko rebeno ti ket xefka Heseno Waru hêlî xerabû ne qirşik û nebeno Waru hêlî xerabû ne qirşik û nebeno Çûkêm çûkê beytikê niklê wî nakê nikê Çûkêm çûkê beytikê niklê wî nakê nikê Erê çûkêm lepikê lê himber goştê berxikê Mane çûkêm lepikê lê himber goştê berxikê Çûkê mêrga belekê terya wî na xelekê Çûkê mêrga belekê terya wî na xelekê Heseno bi îmanê xefka wî ne henekê Heseno bi îmanê xefka wî ne henekê Çûkê min gurê harê Heseno gurê harê Çûkê min pê nikare Heseno gurê hare Çûkê min pê nikare Êşa çûko dijwar e dûrketina buhar e. Gelekî gelek gelek mamosta ez bawerim pirê stranê xwe tu nivîsînê mana Erê evana folklor in evana. Evana herdê min gotin folklor in. Folklorê ê ê men ê mentiqa men evana. Wekî din ji 95 ê min in yani ez nivîsîm. Okey. Çima tu tu hiş dikê stranê xwe nivîsînê ji ber ku yanî xelas ev tiştin tu li gor demê ji ber ku tu dirê çi ye mesela? Zane xweşka jiyan pirsa te gelek pirseke giring yanî. Ana ge tu tiştekî bibîne meselen tu tu kesekî bibîne feqîr e û rewşa wî na ne gelekî û sêwî ye û kesî wî tune ye û birçî û nexweş û kes li dora serê wî tune ye tê pê bêşe. Tu nikare tu wê sûretî bigihînî yekê helbestvan tu bê ka ji min rû deyn ne wek gi tu deynî ji ber te bi çavê xwe dîtiye. Lê ez ew êşa ge ez dibînim yan ihsasê min hestê min pê bileqe ez ji xwe re datînim ez bêtir derba min li nîşanê dikeve bêtir yanî û îhtîrama min ji hemû helbestvana re giş helbestvan in û hestê wana hestekî gelekî bilind û xeyalê wan firen e. Ez ê ji te bipirsim hunermendê te hunermendê tenî ê herî hijê dikê yê.